Tamaşavan neja ji ber berpirsiyariya mirovî wekî Özgür Gün TV'ye em hewl didin ku pirsgirêkên li girtîgehan bi awayekî rast nîşanî we bidin û qêrîna girtiyan çi siyasî dibe çi edlî bînin ser ekranên we. Li gel pêkotî, sext û zordariyên li hemberî girtiyan tê meşandin û ev yek ji aliyê çapemeniyê ve ji raya giştî re tê ragandin ki jî rayedarên girtîgehan bi awayekî kêfî zext û zilma li ser girtiyan bênavber didomînin. Îro dîmenên sosret ên mobesê ku li girtîgeha zarok û ciwanan a Maltepeya Stenbolê hatin qeydkirin, hatin bidestxistin. Di dîmenên ku beriya Onur Önal bê qetilkirin, hatin kişandin, rastiya girtîgehên li Tirkiye radixe berçavan. Di dîmenan de Onur bi saetan rastî lêdanêtî. Lê li gel vêyekê jî kes bi gaziya Önal ve naçe. Bi van dîmenên ku hatin qeydkirin de derket holê ku bê canê girtiyan çi qasî di ewlehiyê de. Li girtîgeha zarok û ciwanan a Maltepe ya Stenbolê ciwanê bi navê Onur Önal ji ber lêdana girtiyên edlî xwîn çibû ser mejiyî û jiyana xwe ji dest dabû. Tevî ku rayedarên AKP îdia dikin ku li girtîgehan tu pirsgirêk tune ne jî bi dîmenên ku li girtîgeha Maltepeyê derketin holê vêyekî diderewîne. Dîmenên kameraya mobese ya Onur Önalê ku beriya jiyana xwe ji dest bide hatin bidestxistin. Di dîmenên ku hatin kişandin de Onur Önal bi saetan rastî lêdanê tê û li gel vêyekî jî ne gardiyan û ne jî cenderme naçin gaziya Önal. Li gel zilma li hemberî Önalê ku di 27 îlonê de jiyana xwe ji desta pêk kat, derket holê ku agahiya mirina wî ji diya wî re nehatiye ragîhandin û ji ber ku diya wî di girtîgehê de bûye nekarî tevlî merasîma cenazeyê kurê xwe bibe. Doza kuştina Önal dê di nehê cotmehê de li dadgeha zarokan a Anatolya ya Stenbolê bêdîtin. Belê, wekî çapemeniya zat em peywira xwe ya ragandina bu yeran bicihtin. Her wiha divê rayedarên ku girtîgehên Tirkiyeyê wekî otelên 5 stêrk nîşan didin jî peywira xwe bicih bînin û ewlehiya canê girtiyan bigirin.